Mihrîcana Filman a Navneteweyî ya Rojava. Rojava. Kengî wê dest pê bike ev ev festîvala han? Di 13 heta 20 meha 11 ye. 13 heta 20 meha 11. 11. Ev meha pêşşem e. Yanî ev ev gava hanê wek me da diyarkirin me got bûyereke mezin e û bareke giran e rastî yanî. Çima çima li Rojava wê bê pêşkêşkirin? Ku em dibêjin çima Rojava be? Yanî helbet dema ku em karê sînema dikin yanî mebesta me yê jî ku em bigihên dinyayê gişî. Yanî çi dema em bêjin Hollywood yanî Amerîka yan jî em dûr nerin em bêjin sînema Misrî. Yanî sînema Misrî nav û deng û asta cîhanê. Lê ew derfet li ba me Kurda tune bû ku bi zimanê xwe, çanda xwe bidin pêş, êşa gelê xwe bêjin, kêfxweşiya gelê xwe bêjin. Yanî ev bûye 10 salê Komîna Filma Rojava yanî xebatê sînema dike. Wexta em dibêjin çima li Rojava yanî ji xwe ew navneteweyî ye. Ji cîhanê gişa werin. Dema werin bibînin ku em Kurd jî yanî em va sînema li ba me çêbûye. Va em jî em filma çêdikin. Ji xwe yanî destpêka festîvalê jî yanî roja yekem Erd el Ewel ji filmekî me yî ku me sala çû qedand. Filmê Heval Birako ye. Yanî Dûr dijî ez bawer im dema mêvanê ku ji derve jî werin him li vê dekê bimînin, çanda me bibînin, bibînin yenî ew berxwedaniya ku di şoreşa Rojava de çêbûye sedema wêna ev tişta ye yenî ev tişt jî çêdibin huner e yenî çand e.